Ez Mihemed Yûsif Mislim im ez. Min re dibê navê Yûsif ji Îdaniyê. Ino Îdaniyan bi xwe karê me şixulê me zîraet e yanî. Ino ji zîraetê bidî to dewar e, kar e, şixul vay şixul çolê ye yanî. Jê bêtir tu karê wî mezbût dest me de tune. Em dorê yanî nêzikî yanî sed malî ne sed malî texmînen jê pênce mal hê tê de yanî. Di vê mesafê de em kê vegerin bibên şerqî me Tilebiyat mesen si kîlometr Girê Spî. Xerbî me mesela Kobanî dûrê çel kîlometre. Cîranê me Badikê vay qulbê bakurê me. Axbaş gundê Cimê Alemik Axbaş li şerqê Badikê ew jî nêzî cîranê me. Li qulbey me hino cind e. Li xerbî me Zixur e. Li qulbey din li şerqê qulbe şerqê çikî hino gundekî ereba jî Çûkê. Li şerqê me pêra dê Bendixan ew jî ereb e. Weke tu jî hino çi gerek e em kanin mustehab bin em jê re yanî. Ya weke gundî we gî kurmanc bûn. Erê gundî me jî gî kurmanc e gundî me yekî ereb tê tune ew. Çi kesê ne hûn? Em şera dîneş qeremixwe ne. Allah sel. Xwedê sel.